Li Kolanekî dîrokî de dikanekî veşartî. Divê dikanê de di destpêkê de xalçiyên ku wêneyên şexsiyetên navdar li ser hatine nexşkirin, bala mirovan dikşîne. Heman demî de şal û şepikên Kurdî lê dema mirov dike ve hundirê dikanê jî alavên kevnar ên Hergelê dibe wekî deryayekî dîrokî. Li bajarê Amêdê welatiyekî 30 sale kel û pelên Kurdî, culûbergên Kurdî û şal û şepikên Kurdî dide hevdû heye. Armanca komkirina alavên kevnar jî dikandar wîsatiyîne ziman. Fikramı via vay bu dora si çı sıraz bir şeydik ha. Yani bir ki merak amcaya. Yani merak amcaya bir şeye. Ve bu ama dora hafif sara me beraber ki. Valla yani iş emeği topduk yani pinin melatinem düstinem hem dervetinem. Di dikanê de ji firagê mitbaxê bigirin heta giradên xemlandina malê, heta bisk û kemberên jinan û moriyan jî mirov dikare temîn bike. Hemî girad jî bi erzanî tên firotin. Lê belê vêga ji ber rewşa koronayê müşteriyên geştiyar nînin. Rabet berê pandemînê baş bû fakat via vay ma bu heft heşme dora dehme yani. İki sıkıntı yani iştine. Fakat berî baş bû yani gurum dağıtın, turist dağıtın. Yani me iş dikirin yani. Valla evet derve daha işime daha pariki evet derve daha mesela turistin daha zedem dedim. Me viraj yani ufak tefek ve fakat bak turist yerli yabancı ten daha hoş yemiştik. Dikandar amaca pê dike ku komkirina kel û pelên dîrokî zevqeke. Herkes nikare peyre mijil bibe. Lewra dibêje divê wexta mirov hebe. Hem jî hez bike hem jî her dem lê binere. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.